لعفرين دارين زيتونة كوباني فستقين حلبي ولجزيرة جي زير زر جنم بنافو دنجا بنافبرا بينجي حيا حفتة جسدي برهما جنم آسورية جي جزيرة دردكبه إيصال لباريزگاها حسكي دردورا مليونك و 3 جنم آفي و دردورا 3 مليون جي ين بجي هاتن چاندن بگشتي 4 مليون و 3 برهم هبون إيصال دركتنا شوات باندورك مزن لسكتورا چاندنية كر دنيوه موسمي دا دتينا گرما حزيراني دا شواتين بباندور دناوا زوين جنم دا دركتن لوما افكت ندكشت انجاما كجود كاران دخواست پشتی لیکولین و بلگه کرنه ریوبریا چاندنیه یا پارێزگاها حەسەکێ bi raporekê rûbera erdên ku hatinî şewtandin belge kir li ser daxwaza me wan agahiyên bihûrgulî radestî me kir ne tenê genim em ê agahiyan derbarê cûreyên din ên çandiniyê de jî bidin. Amara herdên çandiniyê yên ku ji ber şewatê hatinî tomarkirin heya dîroka 5 dîrmehê ev in. Berhema genim 18909 hatin şewtandin. Jê 7330 yên avî bûn û 11579 jî yên beşî bûn. Ceh 2758 hatin şewtandin. Jê 71 avî û 2687 jî bejî bûn. Reşk 1713 bi şewatê re zarar gihiştî, 20 avî û 1693 jî bejî bû. Nîsk 382 avdanî 5 û 330 jî bejî bû. Kizbera 380 20 avî û 288 jî bejî bûn. Bazêla 25 donim, peqle 22, yanasûn 15 û pembû jî 6 donim hatin şewtandin. Bi tevahî 24144 donim jivan berhemên me bi nav kirînî şewitî. Îcar ne tenê ev, di ber re şewat gihaşta mal û milkên xelkê, darên fîkî, rezên tirî û alavên çandiniyê. Dîsa gelek kes û di nava wan da tîmên agirkujê jî birîndar bûn. Borî û torên avê, pompoya pijikandinê yên avdanê û tûrênkayê jî hatin şewtandin. Li gundê Girbawî jî deraseyek ji cûreyê 975 şewitî. Vê şewatê bandoreke neyînî li ser hilberîna çandiniyê kir û bû sedema wendahiyeke aboriya mezin ji bo cotkaran.